Rêwresmên derçûna gera 28ê ye ya Zankoa Duhokê. Qutabî gehiştine bawernamên xwe. Kesûkarên wan jî amade bûyne û pîrozbahiyê lê dikin. Nêrgiz derçûya êkê ye ya Kulîja Perwerdê li Akirê. Ji pola êkê were, hemî salan derçûya êkê ye li ser pola xwe. Destpêka vê sala xwendinê plan danabû ku bibîte yekem û hemî şiyanên xwe bo armanca xwe terxan kirin. Çîroka yekemî ye hindê dest pê diketin ku min destpêkê ew armanca û tumuha te hebî. Yanî min hez kir ku wextê ez tiştekî dikem bo nimûne taybetî xwendinê ez yanî li heme muhawilê xwe bikim. Rêbwar û Xufran du hevjîn in, pêkve zanko bi dîmahî îna. Wan li kulîjê hêlîna xwe ava kiriye. Xufran ji derçûyên êkê ye li ser beşê xwe. Êdî xweziya wan ew e kar bi dest wan bikevît. Rehekê xweş e ku ev e çendeyîn sala em dixînîn bo vê rojê ku em texeruc bûn. Rehekê dî em ê seh kênê wez'ê me yê xaseten yê herêmê gelekî nexweş e. Wekî ev sala berniya salnîk hemiya ku ev sala mihazireyê diqufil kirîn. Heta me diviya me daxwaza me ew bû me mihazire hebin, mihazire jî nemayne. Ji bilî teyînê ev e. Yanî armanca me me divê di vê vêrê ne rawestî. Erkê giran dê li ser milên hewe bîtin. Lêgera 28ê ya Zankoya Duhokê. 4507 qutabî ji 18 kulîjan û 69 pişkên zanistî û peymangehekê bawernamên derçûnê wergirtin. Zankoya Duhok sala 1992 hatiye damezrandin. Tanoke 54445 qutabî jê derçûyne. Ewên ku ewro ke bawernama derçûnê wergirtîn, ew in yên ku bi salan xwe bi xwendinê ve westandî da ku xweşiya vê delîva derçûnê bibînin. Lê armanca wan heta vêre bi dîmahî nayê, belku ew dixwazin ku paşerojê xwe ava bikin û bibine xwedan kar. Eyûb Nisirî Rûdaw, Duhok.